Belê em li vê bernameyê ku mêvanê gundê Eskîpaqê ne. Gundê Eskîpaqê ku gundekî gelek kevnar e. Ber bi ku xwezaya xwe jî, ber bi ku gola keşîş û deşt û zozanê xwe jî. Em ê niha gav bi gav pêşî herine nava gund, nava mala gund, nava malê gund. Piştî wê jî em ê bimeşin ber ku deşt û zozanê Eskîpaqê. Xana Gula merheba tu çanî baş Merheba ser çavê xwişka xwe ser sera xêrê. Gelek sabe. Wele baş e xwedî ji te razî be. Em ji hatin nav gundê we me hûn dîtin em ji gelek bi kêf xweş bûn. Ser çavê me hatine hûn ser serê me hatine. Hûn miletê me ne, eşîra me ne, hûn wira heta wira ser çavê me. Gelek sabe spas dikim. Ser sera hatine. Xana Gulav tu hinekî ku ser gundê xwe çi ji me re bijî? Gundê we gundekî zozanî ye, gundê we gundekî xweş e. Gundê me xweş e, em diçûne wî çiyayî zozanê, me kon vedigirtin, heywanê me hebû, çêlê me hebû, me zozanê wî çiyayî me kêf dikir. Îsal çend sal e em naçin em gund de mane, gundê me jî baş e, eşîreke baş e, miletê me hev re baş e. Tu ek nava hatî nava de tune şükür. Ê baş Xwedê hêj başî. Tu niha naçî zozana bêhna te malê teng nabe gelo. Naçme konayî de. Ha. Wele. Zemanê kona ça bû hinek me Zemanê bike zemanê kona em diçûne zozana. Me me konê xwe vedigirtin. Em mehekî du meha têya diman. Me pezê xwe didût, me giyayê xwe diçirî. Bi çe tune û me pê tirpana diçirî, palê me hebû. Û em di zozanê diman, heta mehekî du meh em diman, me giyayê xwe dikişand, me malê xwe bar dikir em dihatin. Belê. Wekî hûn vira ji gund derdiketin, we gelo karê xwe nê kon ça çêdikir? Karê xwe nê kon? Ew ê rêwîtiya we û ça der? Me te birayê me hêstirê wekî me hebûn. Me hêstirê wekî xwe bar dikirin. An te re bêjim berê çewal hebû me çewalê xwe tijû dikirin. Dida ser barê hêstirok me bar dikir em diçûne zozanê xwe. Em zozanê xwe me konê xwe verdigirt. Me pezê xwe didot me deyê xwe dikila nehêre hebû me nehêra da dikila. Û wele birayê xwe re bêjim em mehekî du meha zozanê xwe dima. Zozanê me jî xweş bûn, miletê me jî baş bû. Me konê xwe rêzî de vedigirtin em hemû bal hebû. Hinek behsa ser eşîreta xwe, ser ku piçûkta xwe. Wele piçûkta xwe ez piçûk bûm. Weke wê kiçika hanê bûm. Meta me hebû, zarê wê tune bû, piçûkê tune bû. Bavê me ez dame meta me. Got here bo meta xwe ez mezin bûm. An tu jî birayê min î, meta me ez dame me. Got tu here Ez bavê min got ez qariş nabim. Tu davêjî êgir tu zanî, davêjî avê tu zanî. Here qîza min te re çawa dikî bike. Wele meta min karê min kir. Ez gitim bûm birayê mixtar. Birayê Erbay. Yani meta te û dêtî ji te re kir ne wisa? Meta min dêtî. Tu çend salî bû çû bo meta? Ew hewaka wî qîzkî bû, weka wî qîzka hal. Neh salî û deh salî. Neh deh salî. Erê xwedê. Belê. Neviyo min e. Piçûk bo çilişe wî bavê çû emrê xwedê. Ha xwedê rehma xwe lê bike. Wer, wer badî xwe, wer. Wer bikişîne wer. Nayê ew şerm dike. Em em ê tenê bişîne ew hat, ew hat. Bavê wî tune. Dayika wî çi axura tenê ba ba. Ew ji ew tenê bal tene. Erê xwedê. Tenê ne. No ez dim ew kurkî min hanê kurkî deh ew kurkî min jî wanî ne. Kurkekî min şikur êretmen e. Yek jî baş e mal e. Baş e. Êdî baş e xan. Baş e xwedê. Xana Gula em jiyana te serkeftinê dixwazin. Ser çavê min. Serfiraz bimînin, serbilind bimînin her dem. Serê min, ser serê min. Mêvandariya ku Eskîpaqê me got em ê herine ji ku nav gund, nav gund de jî herine nav mala. Gundê ku eşîra Birûkî ye, eşîra Birûkî ku gelek ku mêvandarî û malûkvan in. Em niha îro mêvanê Xana Asiya ne. Ew ji bo me girar çêkiriye. Em ê serî de ji Xana Asiya nas bikin. Li ku Xana Asiya ku qîza vî gundî nîne, bûka vî gundî ye. Ji qîstiya wî, bûktaniya wê, yekê ji ku ji jiyana wê li Eskî Paq bal Xana Asiya çi ye, tê çi wateyê, li jiyana wê de cihekî ça girtiye, em ê hemî ji we re parve bikin. Xana Asiya merheba, çawa ne? Merheba ser çav û ser ser o. Em hatin me hûn dîtin bi mêvandariya we ku dilê we yê germ, riyê we yê kem. Gelek sax bin, xêrdar bin, spasdar bin. Te îro bo me girar çêkir. Erê wele min tendûr hil kir, bo we girar çêkir. Erê. Em ê girarê xwe berdin. Ew keda te ku te da ser gira em ber wê yekê taybet spasdar in ji te re. Xana Asya tu Te got ez qîza vî gundî nînim, bûka vî gundî me ne wisa? Bûka vî gundî me qîza vî gundî nînim. Belê. Li pêşiyê de hinekî behsa ku qîsta xwe bike, behsa gundê xwe nê wêrê bike. Çi tê bîra te de? Gundê mala malbava min ha jê re dibên Siwartan kêleka Edremêtê ye. Belê. Ez qîza wî gundî me. De ez mezin bûm, hatime hasiletê, hatime ya mêra, hatin geriyan ez bergem kirim. Ez xwe re hanîm hat. Daweta min jî kiri. Naskiriya we wan ça hebû? Naskiriya me wan merfekî me hebû. Ew merfê em dane naskirinê. Ez hatin ez xwestim dawet nîşana min kiri. Piştî nîşanê jî hatine daweta min def hanî hatin. Faytûnê hespa sergirtî berê hebû. Belê tu pê wê çûye? Ez pê wê hatim. Ez pê wê faytûnê 20 hev 30 hev ji siyar hatin. Ez anîm hatime vî gundî. Me ev gunda qe neyît û qîza vî gundî nî. Min gund neyît qedera Xwedê ez hatime vî gundî. Min vî gundî da mêr kir. Wê şûn da jî mehanî hat. Belengazî dek kişand. Me pez didût, dew dikila, meşk hildida. Me re digot şey hiriyî. Me şey hiriyî dişkinî. Me peşî diristin. Me danî tem dar dixistin. Lop danî kergî tanî çê dikirin. Wê şûnda jî me diçû zevî diçinî. Me poletî dikir. Me dihat kom girî didan. Jê digotin kom. Got dixistinê kom girî dan. Em lê şiyordû me de germê xwe tûp dikir. Me germê xwe dida bê me dişûşt. Me dibe aşê dihêra dayîn date mala xwe da. Me esa derbas kir. Yanî kifşe ku jiyana te û heyata te. Heyata me esa derbas. Erê hinekî nav belengazî zorî zehmetî lê tu pê serfirazî, serbilindî jî. Me zorî zehmetî zehf dît, çox şikir vê axirî em pê serbest in. Em serbest in, em jinkê mezin in, kulfetê min baş e, zarê min baş in, kurê min hene, mala min heye şikir, bûkê min hene, ez serbest im. Belengazî kişand paşê ya ser serfinyazî min kişand. Dayika min jî tune bû. Ez êtî mezin bû. Bavê min hebû dayika min tune bû. Wala ez nista mêr. Bal te dayikbûn tiştekî çan e? Dayikbûn wele xweş e. Tiştekî xweş e. Evet, yani tu evê qindaxa xwe dî dergûşa xwe dî ber milê xwe pê şa dibî ew wekî pê piya diçe wekî xeber dide. Wextê me dergûşa xwe dida ber milê xwe îja me diçû dûr zevî diçinîn. Zevî diçinîn. Me du dar dikutan bendik davîtinê de pîne dixistinê de Me zorko xwe re dixiste hêlon, zorko me tê de û me jî zevî diçinî. Em dihatin pê şad bûn, me dida milê xwe, me dida ber memkê xwe. Me serê wan dişûşt, me paş dikir, em rûdinişt başqa ew. Erê, yanî pê serfirazî ku de pîrozî ke gele xweş e. Serfirazî ke xweş e. Erê. Piştî wê tu hatî bûyî îda vî gund, bûka vî gundî, eskî paq. Kesek ku Eskîpaqê te pirse tê Eskîpaqê ça pêşkeş bikî, ça xeber dî? Min. Erê. Tê behsa çi bikî Eskîpaqê de? Wele. Yanî bedewiya gund, deşt û zozanê wê, ava wê. Wele bedewiya gund xwe tune bû. Tune bû. Ez jî zaf xerîb bûm. Min tiştekî hoş neytibû. Xezûrê min tune bû. Çû emrê Xwedê xwesiya min hebû. Di heftê heftî me hebûn. Em tê de yaşemîş bûn, mezin bûn, me serfinyazî kir. Îjo berê me bar dikir em diçûne keş golî Zozano. Me diçûne Zozano. Me bêmene got dihanî, me mala xwe giş bar dikir dibire Zozano. Me çadira xwe vedigirt. Em çadira da rûdiniştin. Me diçû xwelî dihanî pêl dikirê tendûr çêdikir. Nan dipet. Îjo wî çaxê jî giha hebû, pale dixebitî. Pez dihat, me pez didot. Makînê me şîr hebû, me şîrê xwe lê dixist. Wele me ew jî sa derbas dikir. Belê. Xanasê te hingî bo me bi kedeke xweş, kedeke mezin te girar çêkir. Ne wisa? Niha ew kesên ku berê xwe didine me temaşevanên me jî û nesîbê her kesî nabe ev girar. Girara ku ya gundan na ew ê pincara ku te diçinî, giyayê te diçinî. Tu dikarî ji me re çêkirina girarê behs bikî? Girar jî mehaniye hatiye mes evo girar e. Min tendûra xelkê ye. Min genim kutoye. Genimê kutoy. Mehaniye kelandiye min pincar heye em diçin diçin em jêr dî pungo girarî. Em dî pungo girarî. Min ew jî haniye temîz şûştiye kiriye tûtikliyê keliyoye. Min berî nav hev daye. Dewê xwe berdaye hest ax kiriye a girara xev xistiye heta girara min hatiye hasiletê. Min çê kiriye o bisilman kîjan hatiye nesîvê kîjanî biye yê vê girarê bixwe. Erê destê te xweş. Nava girarê de tu çi çi hûr dikî? Tiştê Nava girarê de genim e. Pincar heye em jê re dê pûng ew e. Ê kundir hene. Em jê re dê kundir kurmancî dê kundir. Me kundir hûr kiriye do. Me dewê kiriye wele me hev xistiye mesrefa jê re kiriye. Îjo bi loşî canê we ve kî we dixwe ser serê min ser çavê. Na bêguman ku em ji hey dîtiniyê ji kifşê ku tiştekî gelek xweş e. Erê wele tiştekî gelekî xweş e. Destê te pê ketiye Destê min pê ketiye min çê kiriye keda te ser ketiye. Min gotiye mistafirê kurkê min nevî û torinê min hatine çûne jor dayê werênê ser serê min ser çavê min rûnê vê girarê mistafirî bixwin ser çavê min hatine ser serê min hatine. Gelek sağ ol. Girara min ser çi. Xanas yangî gundê we gundekî ku bi xweza xwe jî yanî bi şînayê ku zozanê xwe jî gundekî gelek ku taybet e. Wele gundê me. Tê ser zozanê xwe çi bêjî ew berê tu çûyî pez dotinê û pê çi diçûn dihatin ew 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 roj ça derbas dibûn? Me mesela dihîn dihatin heywan me jêr digot go. Me lûpê wan çê dikirin didane ser me malê xwe giş bar dikirin dixine bendekî diştandin didane ser pişta go birin dibine zozanê wê rasta keş golî belkî te ew rasta dît. Te dît. Em ê niha bişine keşiş golê jî bişine zozanê we jî bişine nav şivanê we jî. Me danî wê derê me bê me ne sing dikutan wî serî heta wî serî me çadirê xwe vedigirtin. Me jêr digot çîtê dar. Hebiyano me dida dora konê xwe, ti nebiyano me kevir danî didane dora konê xwe, konê xwe çê dikirin, zarê me, piçûkê me, kulfetê me tê de radiza, em jî tê de radiza. Îja wî zemanî gihayê me niha wî çiyayî tê. Gihayê me wî çiyayî tê. Me diçû pale dihanî. Palê tirpanê bû. Pala tirpan diçinî, me nanê wan çêdikir, me xurekê wan çêdikir, me risqê wan çêdikir, dibir didayê, me çadireke tek vedigirt, ew palê me pê de radizan, em jî mala xwe de razan, sivî misa malxiyê me radibû, nanê wan, xurekê wan, yêmekê wan da çû nava kê de, me esa derbas dikir. Belê. Tu hez dikî daviyê de ne xeberdana xwe yê sonê de ser yanî tu hez dikî çi bêjî neviyê xwe de? Yanî nesîhetê te, gilî gazindê te, tu hez dikî yanî ser ku jiyanê neviyê te çi bikin û serbilind bin, serfiraz bin? Neviyê min. Erê, tu şîret, şîretê te çi ne? Niha şîretê min wextê her zemanê me de tişt nebû. Vî zemanî de jî Xwedê hez ke xwendin heye. Te gelek şahadiya jiyanê kiriye, ez ber wê ev ê tiştê te dipirsim. Niha xwendin heye. Em dora neviyê xwe diçin têne, destê xwe siyara dibin, em di nexwendinê, em divên bixwînin, hûn gune ne, bibine xwedanê mes'etekî. Yanî di zemanê me de belengazî birin, niha zemanê we de belengazî nîve. Bixwînin, xwe derbas kin, gule gule herin. Niha jî bû bal min û xana Ferûze û xana Esmer li vê derê ye. Xana Ferûze jina Keyxuda, jina mixtarê wî gundî ye. Em minekê ji wî pirsin ka wê ku ser jina mixtarî ka tiştekî çan e, ka hevaltî dostaniya wan, cînarê wan çi ne em ê wan pirsin. Xana Feyruze, Xana Esmer merheba. Merheba, ser çavotî, ser serotî. Ser serotî birê min. Gelek sağ bî spas dikim. Em ê pêşiyê ku jina mixtar ra, efsera mixtar ra û xeber din ka wê çi bêje. Xanê tu gundê te bal te tê çi menê, tê çi wateyê? Wala gundê me xweş e. Evo pênc sal em ê biye mixtar. Du sal pênc meh mane ê mêrê mixtariyê dexin. Yani qerara xwe dane ber wê. Qerara xwe dane sêçim e. Wala em dua dike em dê Xwedê bike dîsa qazanç ke. Wala hê odayîş tune ne. Wextê odayî çêbû yê me bistînin. Me nestînin jî xweş e. Wala ez qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. Bavê me axa bû. Axê vî gundî û mixtarê vî gundî bû. Bavê min 20 sala 30 salî mixtariya vî gundî kiriye. Wala ez dame vî gundî. Me ev gunda mêr kiriye. Ê zozan bîra me nayênê. Em niza zozan ça bûn. Wekî din jî em gund bûn. Depreme çê bû. Malê me hatine deştê. Xwedê ke em depreme çê bû em hatine deştê jî. Deşt zaf xweş e. Wala mixtar here cîkekî here Îstenbulê wan de mora xwe dide min jî. Yanî min ev pirsa. Niha tu erê tu qîza vî gundî tu bûka vî gundî. Lê tiştekî ku cida ku karek te heye jî tu jina mixtarî, hevsera mixtarî. Niha wekî ku mixtar dişe wekîl te ye dest te yan? E dide min do. Mora xwe dide min do. Ez mor dikim. Yê dilên bixwaze mor dikim. Dilê min nexwaze edên biriye. Ya wê ça çi? Estane. Evet yê dilên bixwaze ez divê mor dikim. Wextê dilê min nexwaze edên kaxizê pêz bê tiştek hebe ki ba min e. Sorim ba min e heta tê paşê ez dimê do. Were ewek were pîqavek were erebek were yanî Soxlikek were çek were mixtar nemal ve ez diçim. Gure wê ez diçim. Tu divê mor destê min dane. Tu vî destê. Yê ku dilê min bixwaze ez morê lê dimînim. Yê dilê min nexwaze morê lê naxim. Komir warê min vira nîve ez diçim îmze dikim. Saxlik warê vira nîve ez diçim îmze dikim. Yanî barê gund ser milê te ye. Ser milê min e heta pênc meh mane. Wele belkî ser milê min doynin jî. Wele belkî ser milê min doynin jî. Tu bêjî tu bêjî dilê min hez dike ez morê lê dim dilê min hez nake morê lê nedim ê te berjêr kim pêj me îşi. Ê berjêr kî bira tu silamet bî. Bira tu silamet bî. Yani me me gore rox kiriye. Pêj me ma me got bira donemek bine me me qazanç kiriye. Vê donemê dane me Xwedê jê razî be. Ne dane me ji Xwedê jê razî. Xwedê wan dê bavê wan razî be. Biye mixtar rê gund giş çêkirine. Pîqal dişine no erazî her kesî. Ê mixtar esa çêkiriye her derê ji biye rê. Gund parke kiriye. Ê ji bira bine mixtar coke. Îda ew jî qirarê gunde yê gundiyan e ça hez dikin. Wele gund gund weke ku bizavî yê binê do. Rê wan derê malan giş parke kiriye. Giş çêkiriye. Wan ra komirê tîne. Wan ra tişta çi pêz wan ra yas dike. Kermaya ew dike her tiştî wan ra dike. Wekî dinî ji gundenê jî ew zan. Ê dibir. Xwedê hêj xweşiyê bide. Em spasdar in bo mêvandariya te jî. Ew ser çava ser Gele sabe em ê niha xana esmer ji pirsin ka wê xana esmer. Gelek sax bî spas dikim. Xana Esmer hingî ev sera mixtar û jina mixtar hingî behsa ku gundê xwe ji jiyana xwe ji kir. Tu gundê xwe ça dibînî? Tu jiyana xwe ça dibînî? Heyata xwe ça dibînî? Ez gundê xwe me heyata xwe zaf rind derbas kiriye, zaf rind derbîye. Wele zaf rind bîye. Ez doxizan bîrê de hatime vî gundî de. Mala bavê min Çîçeklî ye. Deşta Takê ye. Aha nê ez 27 sal e hatime vira de. Îsal ketiye neh sala de ji mêrê min çi emrê Xwedê de. Xwedê rehma Xwedê. Pêşî bavê wê axa wê gund bû, milet bû. Paşî piştî malxiyê min bû. Piştî malxiyê min jî tiyê min mêrê gulavê. Tiyê min e. Ama miletê min zaf baş e. Ez zaf lê mutlu memnûn e. Tişta ku me gund zêde ku hate ber çavê me jî nav we de xweşîkek gele vezin heye. Gele gele gele. Biratiya wan, hevaltiya wan, Erê wele. cînartiya wan gelek. 90 bîra 27 28 sal ez hatime vî gundî yanî min ti xerebiya neytiye. Hemû biran e. Gerçekte ev miletana yanî zaf tiştekî ecayîb baş in. Min miletê ho baş neytine, zaf baş in, ez zaf wan re memnûn im. Xanas me em spasdar in ji we re jî. Xwedê ji te razî ye, qurbana te me û ser çava te ne, ser Gelek sax be. Me vî gundî me tiştekî zêde zêde yanî ber bi ku mêvandariyê, ber bi ku qedir qîmet. Erê wele. Em ber bi wekî taybet ji we re spasdar in. Rastî siwarek hatin ku ev siwar jî siwarekî gelek ku navdar e. Li direve hemû mala, direve derdê hemû ku gundiya. Em bextewar in ku rastî me hat, em ê niha wî ji pirsin ka ew ê ser jiyana xwe yekê ku siwartiya xwe ji me re çi bêje. Ku dostî wî qedîm û hevalî wî û hesba yeko bozê. Ew ê ji têkiliya xwe, hevaltiya xwe ji me re bêje. Kekê Seîd merheba jaka. Merheba teşekkür. Şan baş in. Teşekkür ederim rehma Xwedê min gîte bes. Gundiya gele behsa te kir. Got hanê hem siwarekî qehîm e jî bi hêz e jî. Yekî ji got direve hanê alîkarî hemû gundiya dibe. Tabii rast. Yani diçe mala nexweşêkê hebe, îşê kê ku karê ku kê zozane hebe direve ser wê. Tu serî de neke behsa siwartiya xwe ji me re bike. Ez wî îşî dikim gurûrê xwe re duymiş dikim. Çimkî meriv özellikle bireve cînarê xwe de bireve yardıma cînarê xwe gelekî rind e ez zanim zanim. Me bav kalê xwe de isa dîtiye em isa jî devam bikin. Çimkî cînar destê me ve nakevin. Gereke meriv cînarê xwe re her zaman baş be yardımcî be. Ez şivanê vî gundî me. Ez daha pêşiyê şivanê Heyder bûm. Heyder axa hebû. Bi axayê vê birê bû. Aha, îja tabî ewa min temam bû, ez niha çûme şayanê Wededîn dibîjnê, Wededîn Azdî yê şivanê wî me ew axê birê ye. Aha, îro nan roja nanê me bû. Em hane nanê xwe. Îja me nanê xwe nê du roj, sê roja hirda. Aha, îja em hene nav pezê xwe, em ê du şev, sê şeva wira bin. Tekra ku nanê me red bû, xwedê tu kêmasiyê belayê denexe, em bêjin heywanê me nemre. Eynî em ê dîsa tekra vî miqamî werin nanê xwe bivin. Belê. Em tu sê di sê roja carekî tê nava Em du roj sê roja cayek tênê ewa eşê me du roj sê roja ye. A em her din çine nav pazê xwe tên îstihata xwe dikin elektrîkê me em çû şarj dikin telefon hene em çû şarj dikin. Ez vî şî dikim xwe ra gurûr duymiş dikim. Belê. Em bextewarîke mezin e rast. Aha. Baş in wele gundê me jî baş e sakîn in. An pezê me hê çi ye hê nehatiye goma. Ew ji baxlî wijdana axa ye. Tê niha biçî ew ne Ev ji me na pez pez da. Eh. Pezê te niha zozana ye. Zozana. Tê çend şeva zozanê bimînî Ya heftiyê carek pez tê. Du birin ha cuma tesî birek tê, bazarê jî birek tê. An jî ez ê herim heta sê rojan nanê me ret bû, rojê me belî ne. Mesela em bêjin du roj sê roja cek em têne nîna. An jî em ê dîsa nav pêz wene nanê xwe biherin. Îja ji sira min ve sira wî camîrê din be hew birayê min ewî din jî. Em ê ane goyî tê nanê xwe din çi. Belê yanî ku dor dor hev. Em hev dergiştin. Mesela îhtiyaca min gund hebe, ez dêjim tu here ya wî hebe ew tişe ferq nake. Harim ez sorun. Hinek behsa siwartiya xwe jî bike. Siwartiya me hespa me Gundî dibên siwarekî gelek ku baş e. Ajotina hespê, hevaltiya wî hespa wî. Xwedê ajotina ha siwartiya min hane min berê zaf hez dike bajom. Ê tabî însan gî tîçe wetê mezin dibe jî me hez nake da me aciz dibe. Berê min zaf rind ajot. Ê hespa min jî yanî tu emîn vî xwedayî. Ez îro belkî rihê xwe re jî dergiş nakim mehîna xwe. Yanî ez zaf lê hez dikim. A ajotina wê ji rihan e. Belê caniya wê hebû gura xwar. Ew ji yüzê min de xwar. Aha çimkî ez xeta xwe bûme sebaba min êvayê nahî ba xwe gerê neda. Min serbest berda çû caniya wê gura xwar. Wele ajotina hespê xweş e. Ku me bajo aqilî bajo. Mesela em bêjin nav gunda tu normal da derbazî baş xe tu dûzekî bajî baş xe êvira zar derdikeve însan derdikeve pêşa te. Ê mezin hene rûştîne ge em ev anegurî debaze lema ez hemdê xwe debazûm. Navê hespa te çi ye? Bozê. Bozê. E. Li jiyana te de, heyata te de Bozê çiqas cih digire? Hema kêlekeke min digire. Kêlekeke digire. Erê welle. Nem ev ge dorî xebede. Kêlekeke min digire. Çimkî rihê min e, çar rihê min e. Îşekî min çêdibe heme 5 deqa tên îşê xwe diqedînim. Mesela ez şeveqê pê wê hatime, ez nizanim ez ça hatime, ez çûme ereba siya û me çûme wanê min îşê qedandiye, niha jî hespa siya didim çime nav pezê xwe. Tê ser gundê xwe çi bêjî hingî Gundê min gundekî xweş e. Gundekî ku zozanî ye, xwezayê xweş e. Zozanî ye, miletê wê jî baş e. Em gişt zaten cînarê hev, pizmamê qewmê hev in. Zêde yabancî nav me de tune ne. A zaten em çar qebîle ne. Tabi qebîle yanî ew ku tê gotin hê em em gişt bina birekî ne, em cînarê hev in. Wellehî bira tiliya yekê xûn ve em gişt hewarê diçin. Yanî gerçekten yanî ne ku xevedanê jî eva vî gundî de heye. A özellikle jî ez vî camîrî zaf memnûn ne ku de mala wî me jî dibêjim ez zaf wî camîrî memnûn im. A çimkî ew gelek cara me re bavtî jî kiriye biratî jî kiriye ya rast bêjim yanî hani meseleke divê divê eyrî û tu doğru konuş. Camî re hemû jî baş e Xwedê gundî hemû eynî yek in. Em gişkî jî memnûn in Xwedê jê razî be. Em jî li gundiya gele kêfxweş bûn. Camû Kesê ku tu bas dike em jî gele ku Gundê me yanî gundekî sa sorunê mezin tê tune ne. Her kes malê xwe ne, halê xwe ne, alakariya xwe ne, îşê xwe, gücê xwe, emelê xwe. Ew yanî belkî her şevê 10 însan, 20 însan mezin he min re vedike kêf halê min dipirse. Çimkî ez jorî me ya. Yanî vedike diye tu ew ke îskûla min de tune camêrtiya xwe bi min re vedike. Kifşe ku tenê siwartiya gund ser te nîne, kenê gund jî hinek ser te ye. Ya wele başûn daha baş e, rind e em dibêjin. Ê pîsbûn hiç bir zaman ewa wî tune, kara wî tune, zerara wî heye. Ê me çiqa baş be jî daha rind e. Yara min yara min sebra dilê min Yara min yara min kara mala min Yara min yara min sebra dilê min Yara min yara min kara mala min Çavê reş û belek tevda kilda. Em hatin gihiştin ku ser dilê vê herêmê. Em bo çi divên dilê vê herêmê li vê derê ya ku dilê vê herêmê Gola Keşîş e. Gola Keşîş ku hem ku çavkaniya xwe da ku av dizê, xeynî wê jî ku ava ku berf û baran li vê derê kom dibe. Derdorayê gelek gund hene li ev gund avê vî gund golê hildidin. Ev gol jî tenê ku bo avdanê na, bo xemla ku xwezayê jî ku xemla ku jiyanê jî cihekî gelek girîng digire. Em niha ku gundê ku Eskî Pakê li gundiyê Eskî Pakê Kekê Ehmed em mêvanê wî bûn jî em ê niha wî pirsin ew ê ji ku li agahiyê li golê ji me re bêje ku zaroktayî ji vêrê derbas bûye hetanê ku xortaniya ku îro. Kekê Ehmed merheba. Merheba Eyza. Çawan baş in? Baş in Xwedê ji te razî be. Tu çawanî baş î? Spas dikim. Serî de em spasdar in ku bo mêvandariya we, bo ku hevaltiya ku li vê rêvîtiyê, vê meşê de ji we bo me Em ji gele memnûn bûn bo hatina we mêvantiya we em ji gele memnûn bûn. Sax bî spas dikim. Kekê Ehmed li serî de hinekî behsa xwe jî bike, behsa ku zarok da xwe te rê de ku meşê de wekî em dihatin. Te digot zarok tu hemî ji vê rê derbas bû, xortaniya xwe ji hetanî vê rojê ez li gola keşîşê Jiyana min de cihekî gelek girîng e. Ev gul tenê ku av nîne bo we, bo we nirxekî gelek û mezin e jî. Em niha ji dorê dine te ka tê ser ku zarokta xwe, jiyana xwe li gola keşîş. Navê min Ahmed, soy îsmîya min Eco, ez xelqê Eskî Pakê me. Programa me jî gelek begem dikim ser çava hatine xêr hatine. Çawa te îşka gotî zartiya min heta xorta min vira derbas bû. Ez vê derê bûme şivan jî bûme gavan jî. Min vira zaf derbas kiriye. Eva arqadaşa bila bikişîne eva keşiş gol e. Em dibêjin keşiş gol. Keşiş gol eva dergê teze ye. Dergê kev jî derhana derbas dibû. Çimkî dergê kan çaxê derhana derbas dibû merkezê sixintî çêdibû. Ji piştî dergî şikin vira derbas dibe. A vira diçe. Vê derê de diçe piştî wê eva keşiş gola gund têne dora vê zozanî. Em divên zozanî. Û têne vê derê vê zozanî. Eva qarşiya hanê Nurkox tê, Nurkoxa Gulpinarê tê. Ew qarşiya hanê jî ew tê Arîxan tê. Ew jî gundê Arîxanê tê. Ew qarşiya hanê jî gundê Azafê tê. Ew qarşiya hanê jî gundê Çiçeklê Belediyesî tê. Piştî wê de jî ber Alqatar bişînê jî Qeyseran e. Yanî Qeyseran cîkî berê de ye. Ew jî pişî gundek bûye. Ma navê Qeyser ne. Ew jî têne wê derê. Ew qarşiya hanê jî gundê Hindistanê tê. Ew jî balî Gulpinarê. Em têne vê derê. Ew ava hanê ku mêşka te re ça gotî dergê kem dergê teze. Ew ku dergê teze re diçe diçe Eskîpakê, Fariqê, Dermankoyê, Çorevanisê. Ji van dera eva ava wan re zeviyê xwe av didin, onciyê xwe av didin. Ev keşîş gola jî goleke beyde, beyde goleke mezin e. Baran, ber, çi heve topî vê derê dive. Vira jî derge vekine, bi zeviyê xwe av didin, onciyê xwe av didin, darê xwe av didin. Îhtiyaca kê heve bi vê avê elhemdulillah dibînin. Yani tiştekî gayet rind e, tiştekî xweş e. Kekê Ehmed Hingî gola keşîşa ku vê derê dest pê dike ku nava gelek gunda de derbas dibe. Em hingî ew ê têkiliyê navbera wan de em divên yan têkiliya ku bav û kur yan ku keç û dê yan ji ku navbera ku du evîna ev av tu dem naqurçime. Ew her dem diçe wê rê. Li ber wê yekê jî cihê we jî cihekê zozanî ye. Belê. Şivanê we jî hingî hemû hatine ku ji vê derê zozanê xwe. Ez dibêm ez tu em û hevaltî wê ji min re bike vê rêtê de. Belê. Em bi ber ku zozana şivana biçin. Belê em ê were jî röportajek bikin. Belê kawnê çi bêjme kerem. Belê li gundê Eskî Paqê li gundekî ku Zozaniyê jî gawadî ku me berê xwe da Gola Keşîşa jî li derbiharê ji şivan têne vê derê ji konê xwe datînin lê niha mîr û niha payîzê ne demsaleke ku ya payîzê payîzê de jî pezê payîzê diçêrin piştî wê demê ku beran berne nav pez bo berxa bo piştî ku piştî wê demê jî pez îdî dikeve hundir ku zivistanê li wê derê tê debarkirin. Em niha li ser rêya me em rastî ku şivanekî gêlek ku dilgerm rûken hatin, Mamê Şamil. Ew ê niha ji bo jiyana xwe li deşt û zozanê Heskî Paqê li ji me re behs bike. Mamê Şamil merheba, çawan in? Merheba, Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê dê bo bê te. Tu çawan î, baş î? Gelek sax bî, spas. Dilma te baş e? Me hûn dîtin em gelek kêfxweş bûn. Em bo mêvandariya we jî, bo rûkeniya we jî, bo dilgermiya we jî em spasdar in. Mamê Şamil dest bi ku şivantiya xwe bike tu çend sal e şivantiyê dikî. Piştî em ê hêdî hêdî ku behsa ku deşt û zozanê ku eskî paxê bikin. Tu li vî gundî yan gundiyekî dî em ê wana hemûya hêdî hêdî ku yek yek dest pê bikin. Ez Êrmosî me. Belê. Ez Êrmosê hatime Espokî, bîme rêjber, şivan, bû sê meha û ayliqê ayliqa min jî dene min. Bû sê meha ayliqê yanî ayliqê çî dene min. Yanî şivantî ew e ne wisa pezê biharê, pezê havînê, Ne ne pazê pezê payîzê. A yê payîzê yê havînê. Ji ena hev weqete ne wisa. Eh eh di weqetin hate eh di weqetin. Em bo sê meha hatine, piştî sê meha em diçine gowa. Em mehekî jî gowa diçine berdo. Oho em pazê xwe çeynin, diben, tînin. Oho wala carekî gur hatiye pazê me. Belê. Gurê xwe lê daye jî me lê istandiye jî wala mihê nigê mihê jî keştandiye. Belê. Aha. Ev deşt û zozanê ku eskî paqî gelek zozanê ku gelek xweş e, hêşînakê gelek xweş e. Pezê te ku ekserî li tu ji kêjan taxê, kêjan newalê diçêrîn, tu pezê xwe dibî kêjan singê çiya? Ez dime me zozana, dime me singê mesela kevirê reş, dêjin singê kevirê xûbera, kevire owa dera hanê kevirê sûr dijnî. Guhura guhura sûr dijnî do. Girê berana dijnî do. Ew e. Dê baş e Mamê Şamil. Em bo şivantiya te de jî û jiyana te de jî û bo te serkeftinê dixwazin. Tu bimînî xêr û xweşî de. Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê lê bo be. Em hatin em hatine rastî ku bireke din jî hatin. Şivanê wê birê jî kekê Ewbekir e. Em ê niha ji kekê Ewbekir pirsin ji ka vê derê ewan deşt û zozanê wan, wan şivantiya wan, jiyana wan e ku ya ku çolê ka ça derbas dibe. Kekê Ewbekir jî wê me ra behs bike. Mamo merheba çan in? Wey Xuda ji te razî bitin. Merheba. Gelek xweş diçitin. Heway xweş e. Belê. Ê paz bimbarek e. Meriv tê de natirse. Şevê ra, rojê ra nê. Rast e. E. Ê hemî çiyan in, newal in, aw e. Şên e yanî. Belê. Kekê Ebubekir ji kurtayî ku behsa ku zozanê ku eskîpaxê bikî. Zozanê eskîpaxê bo te tê çi wateyê, tê çi maneyê? Wisa tê tu wisa xweş e, wisa xweş e, bêhna hewayê, bêhna ewê. Eh, xweş e, cinet e. Yanî tu wekî tu dibêjî ez şivantiya xwe tême wan zozana, ez ê hê jî ku jiyanê ku nav dilê xwe de dihesibînim. Erê wala ez hela dihesibînim. Erê wala dihesibînim. Belê. Kekê Ebubekir ya ku Li şivan li pez hev naqete bilûr e û dengbêjî ye. Bilûr e dengbêjî ye. Wala bilûra min jî ez bilûlê jî lê dem bilûrekî xweş lê hema şans bilûla min cem min nîne. Wala bo min ê min ê entîqal lê wera lê da. Em tişta bawer in te me re bilûr jê da. Erê wala. Lê niha ku ya dengbêjî ti şiba ku bilûrî nîne tu bikî ku berîka xwe digel xwe bi. Dengbêjî nav dilê te de ne. Erê wala waya ji xwe waya. Erê wala îçê me re daniye. Em ji hez dikin te wê dengbêjiyê ji bo me parve bikî. La ser serê xwe. Kerem. Were lo melûl were melûl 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 melûlûlûlûlûl ax ew melûl melûlûlûlûl Meje wez melila te me swara min gone çe gunde keve yî melila ji we dawete yî Şahîn dibe li berê dayî Melîla ji mala me teyî Wele gula gul dike mala Mehmed Salih xirab neke rewşê qîza li bûkan Ey ca her ça gundê Melîlayî Lavel mihbetê oy Ay ay oy Were bêje wez Melîla te me sara muga gawa bika me bidin Êvar da min takî girto xwe de xêrke Melîla ji me direnge Wele min e pêşa li wan sîwanê xwe dinêrî Melîla ji nema renge Were melûl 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 hew melûl melûl. Belê em hatine dawiya bernameyeke xwe ya din jî. Ev ê bernameyê de ya ku demsala ku payîzê jiyan ça dibore me ev ji we parve kir. Li gundê Eskî Paqê de li jiyan, şivantî, kewantî, mêvandarî li ku xemla xwezayê de. Parvekirina me ji wiha qas e. Heta bernameyeke din xwe baş binêrin dema em ne.